ev dîmen ji nav gundê Basilê yê Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine kişandin. Bi sedema hebûna bingeheke leşkerî ya hêzên Tirkiye vegera ji bo vî gundî li pêş niştecihên wî zêdetirî 8 salan hatibû qedexekirin. Roja yekşemê hêzên Tirkiye ji gund vekişiyan û roja duşemê ji bo cara yekem piştî 8 salan ji koçberiyê hejmareke mezin ji malbatên gund vegeriyan ser malên xwe. Yasanas Xakî Ğûbarî ku xelkê vê navçeyê ye ji tora medyayî ya Rûdawê re dibêje ku ziyaneke mezin gihaye mal û milkê gundiyan. دهني دريد الشمال دوس السي حفظه قواتي تركوز عن جندي بوصلي دركات بوشكر قواعد خوج بوشكر قوات خوج جي درخست وهيشت ملتي خوجي فاجرا ملتي خود بينجعوا الى تقريبا فاجريوم جندي خوجشت خراب دمار تشتك نهيشتنا مول تقريبا بيستو بينج حوش جديده سقفي وانا قشت غراكرنا مول ندنجي قشت شعتينا گه خرابونه یعنی بنی مالا دا گه خرابیه گند Basilê 25 کیلومتریان ji bajarê Efrînê dûr e. Ew ji nêzîkî 405 malî pêk tê. Hejmara niştecihên wî nêzîkî 3000 kes bûye. Ew gundekî kevnar e û temenê wî zêdetirî 700 salî ye. û rûbera wî 400 hektar e. Çavkaniyekê ku vegeriyaye nav gundê Basilê ji tora medyayî ya Rûdawê re got di roja yekem de zêdetirî 100 malbatî vegeriyane gund. Heman çavkaniyê dazanîn ku pêwîstiya gelek malan bi çakkirinê heye. Hüseyn Umar, Rûdaw.